Niha jî xanim Hiya Mihemed endama Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mêvana min e. Xanim dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Berdewamiya van krîzan dê bandorê çi bike? Kîjan alî berpirsyartiyê hildikire û em bêjin divê çi were kirin heta ku sînorek ji van kiryaran û krîzan re were danîn? Tu karî careke dî dubare bikî dest pê kes nakim. Nizanim eger te nûçeyên me guhdar kirin bêguman mijara me li ser xerabûna rewşa xizmetguzariyê, aborî, ewlekarî, seqamgîrî li deverên Rojavayê Kurdistanê ye. Pirsa min ew bû di destpêkê de kîjan alî berpirsyaratiyê hildigire û eger ev krîz berdewam kirin, berdewam kirin Bandora wê li ser civaka Kurdî, li ser Rojavayê Kurdistanê wê çi be? Bêguman halek ji fesadeke îdarî gelek berfireh û mezin heye li hundirûyê Kurdistana Sûriyê, nexasim herêmê me yê Kurdî. Her kes dizanê yê berpirs di ber vê halê de kî ne. Her kes dizanê yê ku rêveberiya herêmê dike kî ne. Ew kesê ku navê xwe kirine rêveberiya xweser, bêguman ew in berpirsê yekemî. Çima berpirs in? Ji ber ew berpirs in ber halet reqabê de. Yanî heger ne ew vê xuşarê çê jî dikin belê ew berpirs in ber hala reqabê de da ku bêhtir gendelî çênebê. Da bêhtir reqabeke temwînî hebe ku ferd deraib li ser xelkê newne çêkirin, bihêlin ku xelk jiyana xwe bi keyfa xwe bi serbestî derbas dike. Lê wextê ku em dibînin rojane wereqa sûrî tê tê hildan beramberî yan jî tê efwan rûxandin beramberî umlekê diya duwelî, Ew ew tişt gelek bandoreke xwe ya nerînî ye berfereh li ser jiyana xelkê me li wê deverê çêdike. Ji ber wê yekê jî Rêveberiya Xweser ew berpirsa yekemîn e. Ji bilî wilo mefrûd e yan jî tê tê ferzkirin li ser Rêveberiya Xweser ku ew muhaseba bazirganan bike li ser bilindkirina nerxên kelûpelên rojane nexasim mewadê temwînî yê xwarinê yê rojane ku xelk pêtivî ye ku rojane wa dikirê. Wextê ku ew nayê kontrolkirin, kontrol jî destê Rêveberiya Xweser de ye. Îzen Rêveberiya Xweser bêhtir wê ezmê yan jî wê fûşarê dixuliqênê da ku bêhtir jiyana xelkê ber û bi nexweşiyê ve herê, xelkê me bêhtir hizra revandin û yan jî koç û koçberiyê bike. Belê. Yani eger eger ev ev rewş xanim Mehyam eger ev rewş berdewam kir encam wê çi bin gelo li ser Rojavayê Kurdistanê guhertina demografî îro behs tê kirin ku rojane ciwan û malbat derdikevin. Bêguman wextê ku mirov jiyaneke aram nebînê, tu li ku dê bê tu jiyaneke aram nebînê, tê hezrê bi koç beriyekê ku tu ji wî welatî derkevî. Em dibînin meselen gelek fûşar li ser xelkê me heye ji wê nahiyê ve. Herêmê me yê Kurdî jî tûşî valebûnê dibin. Rojane gefên tirsê li ser wa hene, li ser jiyana wa hene, li ser jiyana zarokê wa hene, li ser jiyana xêzanê wa hene. Lewma jî xelkê me wê hizra derketinê dike. Ez karim bêjim zêdeyî 100,000 xort ku di xîlalê vê şoreşê heta weke niha koçber bûne ji menatiqê Kurdî tenê. Û tê nasîn ku herêmê Kurdî herêmna gelek zengîn e bi samanê xwe. Yanî mîn el mefrûd vê îdareha heke îdareke baş bana, rast bana, karîbû xwe bi samanê vî cihî xwe dan bikê. Belê. Ew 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 rêjeya te gotiye xanim Hiyam. Rejîmê nebe yan tu dama duwelî jî nebe. Belê. Belê ev serwatê vî welatî hemû têne nehibkirin di rêya wa kesa re, di rêya wê rêveberiyê de. Ew rêjeya te behs kirî, ew hejmara te behs kirî. Xelk mecbûr dibe ku baz bide. Belê, tu dibêjî 100,000 kes derketine. Ev ji ber sedemên ewlehî û ewlekarî derketine yan ji ber sedemên aborî û nebûna pêşkêşkirina xizmetguzariyan? Hemî tişt bi hevdû ve girêdayî bi. Adeten wextê ku cengek çêdibe li welatekî ev qas mercê nexweşiyê jiyanê peyda dibin. Belê wextê ku em jî cuzek ji xulq el ezmê bin yan jî em jî wê fûşarê zêde bikin xelkê me wê bêhtir baz bidê. Wê mentiqa kurdî yan jî herêma kurdî wê bêhtir vale bibê. Lewma jî mîn el mefrûd yanî ev rêveberiya xweser xwe bibînê fe'len çavê berpirsayetiyê li xwe meyzînê hedekî ji hala koçberiyê re deynê jiyana xelkê aramtir bikê, xweştir bikê, xizmetguzariyan zêdetir bikê, hala gendeliyê hedekî jê re deynê da ku xelk bi êmnahî rûnê yan jî hizir bi êmnahiyê bikê da ku di welatê xwe de bimînê. Belê. Gelek spas ji bo xanim Hiyam Mihemed endama Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li ser beşdar bûna te. Temaşevanê.